Em ê îro qala ketkarekî Kurdî bikin. Kî ye ew? İhsan Culemergî. İhsan Culemergî di sala 1944 de li Culemergê hatiye dinyayê, loma jî wî ev paşnav bikaraniye di nivîsên xwe de di pirtûkên xwe de. Dibistana seretayî û navîn li wê derê dixwîne li Culemergê. Paşê tê Amedê li Amedê zanîngehê beşa mamostetî dixwîne û 1965 de xelas dike. Piştî xelas dike dibe mamoste. Piştî 8 salan di salên hefteyî de ji ber bîr û baweriyên wî ew tê sürgûnkirin ji bo bajarê Tirkiyeyê û Şakê. Gelek mamosteyên Kurd piştî wî jî bi vî awayî ji ber fikrên xwe hatine sürgûnkirin, İhsan Culemergî jî yek ji wan e. Di derbeya 1980 de ew jî tê girtin wekî gelek kesên din. Çend mehan girtî dimîne piştî ku tê berdan jî direve çend salan, qasî 4 salan qaçax dimîne. Min İhsan Culemergî di salên notî de bihîst. Kengê di sala 1995 de pirtûka wî yan jî romana wî Cembelî Kurê Mîrê Hekariyan ku ev destaneke Kurdî ye wî kiribû roman ji Apekê derketibû, min piştî vê yekê ew nas kir. Û yek ji pirtûkên pêşîn ku min xwendine jî ev romana wî ye. Min gelek jî hez kiribû, piştî ku 95 de Apekê li Ewropayê ew çap kir, dûr e li Tirkiyeyê Avestayê ew çap kir. Paşê pirtûkên İhsan Culemergî ji weşanên lîst derketin. Gelek romanên wî ku destan kirine roman yan jî çîrokên nav Kurdan, lehengên nav Kurdan çêbûne ew kirine roman û ev wekî roman ji weşanên lîst derketine. Kerbeleya Kurdan Keleya Dimdimê, Dêra Extermanê Evîn û Berxwedan, Culemergê Eywanê Sefera Birahîm Xan hin ji wan in, hin ji wan romanan in. Cembelî Kurê Mîrê Hekariyan xweş lê aniye mesela wedît bigirin bixwînin. Wek min got bi vî awayî wî gelekî destan, gelekî çîrok kirine roman û pirtûkên wî ji weşanên lîsê derketine. Îro mesela me İhsan Culemergî bû.